Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bo we bînerên hêja. Em îro xelekeke nû ya bernameya Heftreng ji we re pêşkêş dikin ku hejmarek mijarên muzîk, huner, ziman, dahênan û rewşenbîrî vedihewîne. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji Amedê û raporteke peyamnêra me Xecîcan Farqîn dest pê bikin. Nivîskar û wergêrê Kurd Perwîz Cîhanî dest bi wergêra Şahnameya Ferdûsî kiriye û dibêje wî pêncyeka vê temam kiriye. Cîhanî berê Xisrow Şîrîn û Leyla û Mecnûn ya Nîzamî jî ji Farisî wergirandine ser Kurdiyê. 40 û çend sal ez dixebitim dîsa ez xwe deyndar dibînim hê jî hê jî xelas nebûye heta nefesa min were jî ez ê her bixebitim. Helbestvan û wergerê Kurd Perwîz Cîhanî rojê deh saetên xwe terxan dike ji bo xebatên li ser wêjeya Kurdî û dema bîhna wî teng dibe bi destnivîsa xetê bîhna xwe dide. Min du berhemên Nizamî wergerandine, Leyla û Mecnûn û Xusrew û Şîrîn. Bo te bêjim Omer Xeyam, Baba Tahir me vana vergerandine. Niha ez xerîkî karekî pir giringî mezin dibim. Barekî pir giran e, bêje çi ye? Şahnameya Firdosî ez niha werdigerînim. Şahnameya Firdosî 65,000 bi rivayetê cur be cur hene. Çun nusxê wê ne wekî hev in. Hindek nusxa da kêm in, hindeka da zêde ye. Lê bi giştî dibên ji 55,000 heta 65,000 beyt helbestê wî hene. Cîhanî piştî mamostetiya li Zanîngeha Artukluyê çar sal in li Amedê bi cî bûye. Helbestvanê Kurd dîwana Xusrew û Şîrîn a Nîzamî ji Farsî wergerandibû Kurmancî. Helbet wergêr ne tiştek hêsan e û carna bi salan jî ber xwe dide. Nîzamî behs dike. Lê dû re Şapûr ku diçe Brazyayê dibîne tê dibêje dibê Lêya balkêş ki bo şahî bibêjim ji bo şahê dur ez durran darêjim. Tiştekî balkêş e, min Xosrewê Şîrîn ku 7777 beyt e di du meh û 24 roja de wergerandiye. Yanê van du meh û 24 roja de ez derneketime derva jî. Ez di hundir de bûm weke çawa berê digotin kete çilexxanê, ez goşeya uzletê de rûniştibûm. Çi min lazim ba min têlfûn dikir derva min re dihatin jî danî pişt dêrî û diçûn. Wila di dema ku min ev pirtûka werdigerand bawer ke ez ne li vê dinyayê bûm. Ku yek ji berhema dewlemend a Leyl û Mecnûna Nîzamî jî niha li ber çapê ye. Enstîtuya Kurdî a Viyanayê xelata rûmetê dabû Perwîz Cîhanê. Xelata me ya here mezin ew e ku gel evan berhemana bixwîne. Xwendina we, xwendina gelê min ji min re mezintirîn xelat e. Firdosî dibêje bi namê Xwedawend can û xiret, kezîn berter endîşe ber negzeret. Min jî wergerandî dibêjin bi navê Xwedawendê can û heşî ku jê jortir hizrîn û heşî neşî. Ez îdiayê dikim ya min ya Firdosî xweştir hatiye. Îmzeyek gelek taybet a Perwîz Cîhanî heye ku ji me re weha şîroveya wê jî dike. Ev e mom e, dihele, ev e ji hêsir e ji wir de tê, ev e ji qelem e. Ew di qelem e. Min bi qelema xwe Wekî momekê xwe li ber we de şewitand û ez serfiraz im jê. Bi wergêr û helbest û romanan Mamoste Perwîz 19 berhemên mezin nivîsandiye û bi xebatên wî wêjeya Kurdî dewlemendtir bûye. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Wergerandina berheman ji zimanekî din roleke mezin di pêşxistina wêje û edebiyata her miletekî de dilîze, bi taybetî miletekî wek Kurd ku ne di rewşeke pir baş a xwendina edebiyatê de ye. Ji bo axaftina li dor rol û giringiya wergerandinê, niha wergêr û nivîskarê Kurd Mamoste Perwîz Cîhanî ji bajarê Amedê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Mamoste Perwîz, Wergerandina ji zimanên din bo kurdî di rewşeke çawa de ye û roja îro çiqas balê dikişîne, bi taybetî bala kurdan bi xwe? Dema we jî baş, silav û rêz bo cenabê te û hemû hevkar û karmendên we, silav bo bîner û bihîsterên we jî. Serçavan. Mamosta rol yan neqşa wergêranê di hemû zimanan de pir giring e. Tişta ku pir giringiyê dide wergêranê ji bo zimanekî wekî zimanê kurdî ku layekî de zengîntirîn zimanê Rojhilata Navîn e, layekî de jî zimanekî berbendkirî û berbestkirî ye. Nebûye zimanekî resmî, nebûye zimanekî zimanê perwerişê. Wergêran ji bo vî zimanî gelekî tiştekî giring e û giringiyayê çi ye? Gava ku mirov babetekî edebî, toreyî ji zimanê orîjînal werdigerîne ser zimanê wekî zimanê kurdî, gelek cara mirov li peyva digere ji bo ku kê bi taybetî bo wergêrana helbesta, helbest bi helbest dijwartir e ji wergêrana pexşankî. Ca gava tu ji bo kêş, serwa ji peyva digerî tu mecbûrî ew peyvên ku di zimanê te de ji bîra gel çûye yan nayê bikarbirinê yan ew peyvên ku ber bi mirinê ye tu diçî wan peyvana peyda dikî, tu tînî yanê tu peyvê ber bi mirinê tu zindî dikî. Eva mezintirîn sûd e ji zimanê kurdî re dema wergêrana babetekî bi taybetî babet eger min pêş de jî got eger ji zimanê orîjînal be giringtir e. Giringtir e. Baş e mamoste yanî em kesê wergêr tu çawa didî nasîn? Yanî her nivîskarek her şarezayekî ziman dikare karê wergerandinê bike lê kesê wergêr divê em bibêjin hinek alav û metodên taybet hebin ê wergerandinê hebin heta karibe karê wergerandinê bi awayekî durist bike. Bi dîtina min karê wergêranê dijwartir e ji karê afirandinê. Di afirandinê de tu serbest î, tu biryarê digirî, tu peyva bi kar dibî, lê di wergêranê de destê te di nav qalkê gîzê de ye, tu nikarî ji ew tişta ku, ew babeta ku tu werdigerînî ji wê zêdetir yan kêmtir tu bêjî. Ca wergêran dijwartir e ji afirandinê. Mêtodê wê gelek in. Bera xwe bide de çend cure wergêran heye. Wergêranek heye wergêrana tehtulefzî yan jî peyv bi peyv dibêjinê de. Ew zeîftirîn û xerabtirîn wergêran e. Wergêrana dî wergêrana serbest e. Di di wergêrana serbest de wergêr li dû peyva nagere. Yanî peyvê ku tu dibînî tu dixwazî Tiştekî wergêrî peyv te re giring nîne. Çemk û mefhûma mijarê giring e. Giringî ew e kanê tu bizanî ev deqa ku tu werdigerînî mefhûma yê çi ye, çi peyamê dide, ew giringtir e ji peyva. Yanî mebesta te mamoste hizr yanî wergerandina hizra kesên nivîskar. Baş e wê demê tu nabînî ewa renge hinek metirsiya Destêwerdana di nav em bibêjin heyber yan jî teksta orîjînal de çêbibe, kesek hizra min wergerîne dibe ku bi awayekî durist wernegerîne wê demê destêwerdanê dike. Tişta here giring di wergêranê de ragirtin û xwedankirin û emanetdariya hizrê ye, ne emanetdariya peyvê. Peyv dikare bi qalibê cur be cur de bi şêweya mecazî, istiaret peyv bête guhurînê. Lê hizr û bîr û hizra xwedanê babeta binêşeyî nayê guherînê. Di wergerana serbest de tu destê te vekiriye tu dikarî rehet cihê peyva biguhurî. Cihê meselen bi şêweyeka istiarî tu bera xwe bidî peyvê. Nimûneyekê ez ê te û hemû bîner û bihîstera re bêjim. Di temamê edebiyata kurdî de Mamoste Hejar navekî giran e. Mamoste Hejar rubaiyat yan çarîneyên Xeyamî ji farisî kirine soranî. Yanî eger tu çarîneyeka ku Xeyam wergerandiye bidî ber rubaiya Xeyam bi xwe, kêm kes dikare bêje eve heman ew e. Lê peyva da, peyva da ne ne wekî hev e. Lê mijar û çemk heman ew çemka ye. Çemk û mefhûma mefhûma kakilê helbestê bi şêweyeka dî, bi şêweyek serbest ragihandiye. Bi şêweyeke kurdî. Baş e mamoste ji ber dema me berastî dike. Bi kurtî mamoste bi kurtî kakil giringtir e. Giringtir e ji peyvan bi xwe. Baş e mamoste yanî niha di serdema teknolojiyayê de hinekî karê wergêran hêsan nebûye. Yanî em bibêjin app hene ji bo wergerandinê ku alîkariya te bikin di tiştê sereke de lê car di jî di vê appê bi xwe de jî metirsiya em bibêjin wergerandina gotin bi gotin jî derdikeve pêş. Bîr û boçûna te di vê derbarê de çi ye? Yanî çawa teknolojiye dikare bibe alîkar ji we re wekû wergêr ku hûn pirtûkekê wergerînin? Ji bo wergêrana peyva ez serî li malperên teknolojî û şivan nizam te çi got. Ez dû wan nagerim. Jêderê min yê cihê baweriyê hene. Ez wan jêderana istifade dikim. Lê teknolojiyê karê nivîskariyê pir asan kiriye. Tu ser xêvjimêr yan kompîtera xwe rûdiney tu dikarî her çî te nivîsiye tu xezm bikî yan reşkî rakî peyvê biguherî yanê Hinekî hêsan kiriye lê destkarî di wergerandinê de hinekî pirsgirêk derdikevin pêş. Ez dawa lêborînê dikim mamoste em bi hêvîn bûn me me dirêjtir bi ew bikira lê dema bernameyê tenê weqas rê dide me em dikarin demên pêş de bêhtir berfirehî behsa vê yekê bikin. Gelek spas ji bo dema te mamoste Perwîz Cîhanî tu ji Amedê bi me re bûyî. Spas bo we jî her bijîn serketî bin. Hunermenda Kurd Rewşan di van demên dawî de hin konsert li Tirkiye û Ewropa li dar xistin. Wê albomeke nû bi navê Hinar çêkiriye û berî çend rojan li Enqerê konsertek li dar xist ku bala hezkiriyên wê kişand û bi coşekê tevlî wê bûn. Peyamnêrê me Eyûb Demîr li wir bû ev raport amade kir. Hunermenda Kurd Rewşan li Enqerê konserteka bi coş li dar xist. Gelek kes beşdarî vê konsertê bûn û bi keleceneka mezin stranê Rewşenê pêk ve gotin. Di rojên borî de Rewşenê bi navê Hinar albûma xwe ya nû pêşkêşî hezkeriyên xwe kir. Ev albûma nû ji bo wê ciyekî taybet digire û gotin ji hêla wê ve hatiye nivîsîn. Albûma nû derket. Albûmeke bi navê navê wê Hinar e. Ji neh strana pêk tê û hemû Helbest hemû nivîsê wî min bi xwe nivîsiye helbestan. Guhdarên Rewşenê jî ji vê konsertê gelek dilxweşî bûn. Dema Rewşenê distrî guhdarên wê jî bi flaşên telefonê xwe hevalrêtî dikirin. Gelek baş bûn albûma wê ya nû îna min carekî tenê guhdarî kiribûn ema maşallah xweş bûn. Zate berê jî min rewşanê guhdarî dikirin. Konserekî pir kelecan derbas bû. Ewqa em ewqas rê hatin ji ber rêya me ket yanî em pêşman nebûn em hatin. Di pêşiya rewşenê de panzdehê mijdarê de jî wê li Stenbolê vê albûmê bide nasîn. Lansmana vê albûmê jî ya Stenbolê em ê li Volkswagen Arenaya Stenbolê 15 meha bê em ê konsera xwe çêbikin û hemû stranên albûmê bidin naskirin. Rewşen bi xwe li Tetwanê ji dayik bûye. Eva demeka dirêj e li Stenbolê jiyana xwe didomîne. Ew ê di sala 2018 an de bi albûma Axlê Wesê dest bi kariyera xwe ya solo kir. Lê ana jî ew her ku diçe dixwaze bi hunerê xwe derkeve qada cîhanê. Eyûp Demîr. Dengê Amerîka, Enqere. Muzîkvan Elî Aştî ku ji Efrînê ye û niha li bajarê Helebê dimîne, bi salan e roleke berbiçav di vejandina aheng û çalakiyên muzîkî yên kurdî de lîstiye. Her çendî muzîk jê re nebûye çavkaniya debara jiyanê, lê hezkirin û behreya wî ew her nêzîkî muzîkê hiştiye. Peyamnêra me Newroz Reşo raportek heye. Ez xerîbê welata me im. Ez xerîbê Efrînê me im. Ez xerîbê welata me im. Dilovînê çavê we me im. Ev 44 sal in hunermend Elî Aştî ne ku bi deng û awazên xwe xizmeta hunera kurdî dike. Aştî ku bi stranên xwe yên welatperweriyê hatiye naskirin, behsa bijartina vê terzê stranan dike. Tiştî ku bêtir ku me xwest em berdewam bikin girêdaneke me bi axa me yê, welatê me yê, hezkirina me bi axa me yê, miletê me, gelê me, kultura me. Van tiştan hişt ku em bi ser wan ser wan peyvan bisekinin û em xizmet bikin û bi ruh û canê xwe em bêjin yanî bi hestên xwe em vê tiştina bêjin. Tiştên netewî, tiştên kulturî wek gotî şoreşgerî ye. Dema bûm li nîv palê li ser axa germ lê çolê Ji dema bûm li nîv palê li ser axa germ lê çolê Di rojeke winda ji salê min rêya rizgarî nas kir Di rojeke winda ji salê min rêya rizgarî nas kir. Hunermend Elî paşnavê xwe ji Koma Aştî ya ku di salên 80 û nodiyan de li Rojava navdar bû, girtiye. Wî deh albomên stranan çêkirine, çi bi tenê yan li gel komê. Piraniya helbestên me di mamoste Cigerxwîn bûn, Roxweşê Zîvar bûn û mister gotî Osman Sebrî bû û Meleyê Cezîrî û hinek jî nav me de nav hevalê me koma me de bû. Me min yek jî min gelek stran min nivîsandine û bêtir awaz jî ya me bû, koma min bû. Ji derve me tu awazî kesî nestandine. Yarik min heye nazik û şêrîn Gulek min heye nazik û şêrîn Gula navgiya navê wê Efrîn Gula navgiya navê wê Efrîn Yarik min heye nazik û şêrîn Gulek min heye nazik û şêrîn Gula navgiya navê wê Efrîn Gula navgiya ew gula Nesrîn. Elî Aştî ku bi dehan stran li ser welat gotine, mîna piraniya gelê Efrînê ji cih û warê xwe dûr maye. Ew vê şîretê li hunermendên Kurd dike. Girîng e ku her hunermendek xwedî doza xwe bê, xwedî zar û zimanê xwe bê, xwedî kultura xwe bê yanî va hunera xweşik, va tiştê xweşik ku bi sedsalan bav û kalê me paristine yanî bi ser ziman hatiye gotin ji Cemîl Horo de, ji Ebdê Şerê de, ji Beytaz û Omerê Cemlo, ji Elî Tûj evanan Ev berdevkî hatine hatine rûyê vê cîhanê. Giring e hunermendên me jî van tiştan ji bîr re nekin, biparêzin. Efrîn bûkek delal e cîwarê bav û kal e. Efrîn bûkek delal e ne bê ziman û lal e. Newroz Reşo Dengê Amerîka ji bajarê Helebê. Çemê xum xum dê nale. Xelîl Yûsif gencekî bajarokê 40 Axa yê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye ku bi dengê xwe bala heval û dostên xwe kişandiye. Wî ev behreya muzîkî ji zarokiya xwe ve daye pêş û xwe fêrî jenîna gelek amûrên muzîkê kiriye. Jîro Mîtanî çîroka Xelîl amade kiriye. Piştî guhertinên ku li Sûriyê çêbûyî û ji sedema rabûna qeyd û bendên qedexekirinê li ser çand û hunera kurdî, êdî ciwanên kurdan bi taybet nifşê nûgihayî. di warê muzîk û stranbêjiyê de pêş dikeve. Yek ji wan ciwanên nûgihayî Xelîl Yûsif e ku bi xwe ji bajarokê Çilaxê ye ku ji biçûkatiya xwe ve ji hunerê hez dike û bi piştgiriya malbat û navendên çandê xwe di stranbêjiyê û lêxistina amûrên muzîkê de pêş xistiye. Destpêka xwe ve ez dest karê hunerê kiriye, karê muzîkê. Ji biçûkaniya xwe ve ez karê muzîkê dikim. Ez li amûrê muzîkê jî dixim wek tembûr, gîtar, ûd, cembeş, îqa jî meselen kajonê dixim. Bi rastî ji aliyê muzîkê ve malbatê pişta min girt û hevalê min jî ê dibistana û hem ez çandhunera Rimêlan de jî bûm ya bajarê Rimêlan ya Aram Dîkran. Xelîl bi dengê xwe yê ciwan bala hevalên xwe kişandiye ku rojane kîliyên hunerî bi hev re diborînin û di heman demê de ji xwe re stranan tomar dikin û diweşînin. Her wiha hewl didin ku stranên taybet ji bo xwe çêbikin û di şahiyên gelîrî de beşdar bibin. Merivê ji behremendên ku xebata muzîkê dikin çi kesê awazjen be ya da meselen gotina dinivîse hêvîn hûn alîkar bin bi me re hûn gotina ji me re rêkin meselen em em jî ji wek ma dibêjin em ji we re awaz bikin em bikin klîp em yanî ev tiştê hanê gelekî girîng ji bo me gelekî muhim e. Hêviyên Xelîl wekî piraniya evîndarên stranbêjiyê mezin in. Ji loma hewl dide ku li Peymangeha Bilind ya Hunerê bi şêwazekî akademî bixwîne û li wir di astên bilind de pêş bikeve da ku di pêşerojê de behremendiya xwe ya hunerî winda neke û bibe hunermendek balkêş û dengê wî li cem rûniştvanên hemî bajarên Rojava were guhdarkirin. Evîna min zarokeke ya çavê te bû Keçegera xwe nakujî zalim Di pêşerojê de jî ez dixwazim bibim hunermendekî bi nav û deng meselan ez navê Kurda derxim û her wiha zanîngehek vebûye zanîngeha bilind li bajarê Dêrkê ez gelek dixwazim tevlî bibim înşallah demê pêş de ez ê tevlî zanîngehê jî bibim. Ciwanên mîna Xelîl ku amûrên mozîkê wekî dost û heval ji xwe re dibînin li herêmên Kurdan êdî zêde dibin. Nexasim di dema pêşketina teknolojî û medyayê civakî. Ji loma ew bi hesanî dikarin rûpelên taybet ji bo xwe çêbikin û deng û hestên xwe bi derdora xwe re parve bikin. Da ku bikevin xizmeta çand û hunera kurdî de. Bi taybet ku ev ciwan bi stranên fliklorî ve girêdayî ne û di hemî deman de dikarin wan vejîn bikin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Dêrik. Zîlan Hemo keçeke Kobanî ye ku ev bû çend sal in karê derhêneriyê dike. Wê tanha derhêneriya pênc kurtefîlman kiriye û beşdarî festîvalên navnetewî jî bûye. Lê Zîlan ew jî wek gelek hevalên xwe ji ber nebûna piştgiriyê û teknîkên pêwîst rastî zehmetiyan tê. Ridwan Bêzar bêhtir agahî di vê raportê de hene. Bi kanîn û derfetên sînordar. Sînarêst û derhênera Kobanî Zîlan Hemûd di bajarê xwe de li ser çêkirina belgefilm û kurtefilman kar dike. Zîlan dibêje, Dîtina yekem filma sînema di saloneke bajêr de hîşt ku ew gavê xwe yê yekem ber bi çêkirina filman de bavêje. Piştî min xwendina xwe qedand ez vegeriyam Kobanê min li her çîrokekê her tiştekî biçûk dinêrî min weke fîlmekê jê didît. Min dixwest ez li ser her tiştî fîlma çêbikim. Ji ber wek hûn dizanin ku bajarê me wek madak xam e yanî vekiriye ji bo çîrokan ji bo fîlman. Ji ber şer li vir çêbû hûn dizanin şer jî çêdibe çîrok her tiştî çêdibe. Pîrek emir mezin çîroka xwe heye deriyekî malek hilweşeyî çîrokek xwe heye. Min li bi çavê fîlmê li her derê temaşe dikir. Fe min dest pê kir min pir senaryo nivîsandin gî tecrûbe bûn yanî. Zîlanê ta niha senaryoyên deh filman nivîsandine û derhêneriya şeş filman kiriye û ji bo yeke nû jî xwe amade dike ku pir caran bi xwe wênegirtin û montajê dike û bi wan filman. Beşdarî hejmarek festivalên navdewletî bûye. Ne zêde dirêj in lê ne hemû fîlm jî 100% baş bûn yan em bêjin hatin pejirandin ji bo festîvalan. Jê ê ku hatin çûn derbasî festîvalên navnetewî bûn jê sisê bûn. Herî dawî ye Xewa Mirinê. Derbasî gelek festîvalan bûn. Herî dawî festîvala Napolî û berî wê jî festîvala Amsterdam îsal derbasî ve her du festîvalan bûn. Bi avakirina Komîn Film a Rojava, beşa Kobanî di navenda Baqî Xudo a Çand û Hunerê de, Zîlanê roleke mezin tê de lîst. Kargehên sînema li dar xistin û tê de perwerdeyên nivîsandina sînaryo û derhêneriyê dan endamên nû. Hevserokê Çandê dibêje, Zîlan û hevalên wê di demeke kurt de gelek pêşketin bi dest xistin. Gelek tecrûbe lê girtin. Mesela wek Zîlan, wek Diyar wana wana tecrûbe girtin û kar jî kirin bi filma Gîra kar kirin. Yanî te dî berî wê Zîlan akademî re jî derbas bû. Akademiya Şehîd Yekta re jî derbas bû sînema de û kete nê filmê jî heya demekê dirêj jî nê filmê de kar dikirin yanî nê filma de kar dikirin û heta rojê îro jî. Nebûna lêstikvanên profşînal û teknîkên pêşketî dibin kelem li pêşiya karê Zîlanê. Lê tevî wê Zîlan dibêje ku ew ji pêkanîna xeyalên xwe namîne ku di paşerojê de navê wê li ser filmên sînema di festivalên mezin de were dîtin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê. Belê bînerên hêja bi vê raportê em digihin dawiya xeleka îro ya bernameya Heftreng ta careke din silavên min Salih Demîcer û hevkarên min li kontrolê ji bo we her bimînin di nav xêr û xweşiyê de.